Bi hezaran kes li navçeya Nisêbînê ya Mêrdînê civiyan û êrîşên li ser Rojavayê Kurdistanê şermezar kirin. Hevserokên dem Partiyê jî ji bo balê bikişînin ser êrîşên li ser Rojava, vê hefteyê civîna koma xwe ya parlamentoyê li Nisêbînê li dar xistin. Binê xetê serê xetê tune, em yek in, em ê yek bin, em ê yek bimînin. Dem Partiyê Tirkiyeyê bi alîkariya HTŞ'ê tawanbar kir û ji dewleta Tirkiyeyê xwest ku piştgiriya Ehmed Şera neke. Eger desthilatdarên Tirkiye, akp û MHP, bixwaze ev pêvajo, ev prose bigihîje armanca xwe lazim e vî siyasetî biguherîne. Nötr be li ber Kurda û li ber rejîma Sûriyê nötr be. Yanî bila alî yekî negre em hêviya me ew e. Piştî gotara hevserokên giştî yên dem Partiyê girse xwest ber bi sînorê Rojava ve bimeşe ber bi Qamişloyê ve lê hêzên sirxpoş yê polîsa bi seyareyên xwe yên giran pêşiya wan birin û nahêlin girse ber bi Qamişloyê ve bimeşe. Çalakgeran li hemberî helwesta hêzên ewlekariyê nerazîbûn nîşan dan. Bo Qamişlo û Kobanê ew sînora deyne, ew hezar û bêlûk û eskeriyê xwe di wir xîne, em yek in, em yek in, em na em yek perçe ne. Neke em vê de kom bûne em dixwazin ku qapî vekin em derbasê Sûrî bin. Birê me ne, xwehê me ne, miletê me ye li wê derê. Em naxwazin ku her vê zilmê ser serê wan bikin. Ez ji bo berxwedana Kobanê hatime. Ez bi miletê me hemû li wir qet dibin. Em vê zulmê naxwazin. Li gorî amarên ne fermî hin kesên ku xwe ji hêzên ewlekariyê xilas kirin derbasî Qamişloyê bûn. Lê piraniya çalakgeran di gel derbaskirina têlbendan vê carê li dîwarên bilind ên hatine lêkirin Asê man. Maşallah de kak. Rûdaw, Nisêbîn. Bijî berxwedana Rojava!